برای تماشاوانین هیجان مجارا سرکل ترکیه لباکوری کردستان بیگمان هلبجارتنین ترکیه و انجامین هلبجارتنین ترکیه بوم. اوی مجاری رقاده سیاسیه ترکیه yani باوایی کی گرم باندور لیکریم ام در باسی انقره دبن پاریزر مسعود زر لگل منه سلاف بوته که مسعود كيك مسعود نها هل بجارتنين لتركيا بداوي بون يعني وكي اردهيجك السياسي شي بويا لتركيا كيكي مسعود بتايبتيجي لآلية مخالفة الآلية اوبوزيوني افي اردهيجي باندورا قل هدف جي كريا كيكي مسعود يعني بقشتي دسبي كده تخوازم بزانبم اگر اوي اردهيجا سياسي قول لتركيا نها بشتي هل بجارتنان رودایتی چاوادن نرخینه. Yani burası mühim. Yani abnizi ki 2 sal bu ve ki opozisyon Millet İttifakı çencara helbijartın afu çencara cemhevrunuştun pevre haberdan ve ki anayasa değişikliği ve ki derbası güçlendirilmiş parlamenter sistem bugün serokomati yani başkanlık sistemi derbası güçlendirilmiş parlamenter sistem bugün hem anayasa değişikliği hem vekeku hükümeteki gelektiş hazır kirin le mixabın daviş stadi çilo heştandın ne karibun yürütme erke breve birine mılat ne dava jber ve çendici bevenevi gazın vekeku problem perskirek gelektiş çedibin yani normale devletin valatin demokratik vakti go muhalefet ser ne kebi bevenevi gazın du gazım çeydimin vakti bejin madem hünkerine hatına xabidna ali ki bile hene ki hin cihaditir hin çeytir bile kevine peş belki carekedi ev bugharin. كي مسعود اف يك وكي كو باندوركي زيده لهدف كري هي بطيبتي جي بيشتي داكويانين هفسروكي بري هدف صلاح الدين دميرتاش يعني وكي كو دنابينا صلاح الدين دميرتاش وبري وبريا هدف ده نتيجه هشتنك یانجی داخویانین برانبری حودو تیداین دوی درباره دگر دیتناته جی بگرم که مسعود yani rasti Brez Demirtaş ve keko aktör ki geleki xort geleki jihati bu ve keko hunji zanen niziki her sala hep serokati HDP ker piştre bu namzeti serokomariye jbu HDP jbu Türkiye piştre çari kasıbı 2016 anda hata girtin hep sala her çıkaz girtige beji le siyaset rojane her roj takip diki derhak her tiştideci fikri xod beji xaberdana Brez Demirtaş ez davayı dinirxini niye ki jbu nava HDP ve keku nava HDP de gelek gazın çedibun çed gotin digotin hayra Brez Demirtaş çuma derhak her tiştide peyamadı haber dedi ve keku jwara evadi bike yani beji eve mademul ezdef aktif siyaset etberdim keremkin hum bikin ev yek yadı duaji disan binin bir akva hafta Haziran 2015 anda HDP sadi 6 milyon 5,000 üzerdir raistandı bun ev haft salı derbas büyüde çarday gulanı 2023 anda helbijcer zede bun le rayi HDP anji yeşil sol parti ketin 6 milyonu hatın 4 milyonu her sadiş. Berve çendi Brez Demirtaş beji madem evez hundur deme hunna haline siyaset ecib ki madem ulo nekvaz dev siyaset aktif verdim hunji hum kerna hatın hava pek naniye hunji derce bedin ve keku yani peyamavide xwaze go istifa mekanizması ji bide dest pekirin ku tişte go ez film dikim ji HDP biryar da ku revşa avarte kongre revşa avarte pek bini beliye ku cehxwaji girtine. كي مسعود يعني او مناقشين نقاشين دنا بنا دميرتاش و هذا بدن بدن عاليه كي درايا قشتي كرد تزاني بتايبتي جي سوسيال ميديا ده درايا قشتي ده اف نقاش هي دبيجي هدف بويا بارتي كي ماركسيست partiyen marjinal in Türk'in biçuk in çepgir bandora vali ser HDP zedetire. Dengderin bi milyonan dengder Kurdin le kargeriya Kurdan dinav HDP detine. Yani evrexnetin kirin le HDP.
Tu çawa dibînî vê rewş? Yani mixabin derheqa wê de em jî dibihîzin wekê ku Birêz Ahmet Türk jî got genel merkezê de çend genel merkez çêbûne wekî din Kurd zêde fedakarin binêrin her çi qas wekê ku gelek bileşenler hebin jî mesela partiyên dî hebin jî ya xwe hilbijêr zêdetir Kurdin. Niha em binêrin yê Türkiye İşçi Partisi devce berda çû abxwe ketine hilbijartinin wekî din gelek kemasî gelek problemê dî jî çêbûn lê dawî em xwe bixweman ji ber wê ki divê yani divê bawerê de me piştî ku Birêz Demirtaş ev gotin got divê HDP kongre xwe rewşa awarte pêk bîne Demirdest zû pêk bînî yek ya dua ez bim bila divê milet yani HDP kongre xwe de Birêz Demirtaş mêr û jin jî an Mera Danişpêştaş an jî Gülistan Koçî ve her duka hevserok hilbijêrî wekî din Partî Meclisî û yê din jî MKYK xwe jî biguherînî ensanên nû ensanên ciwan ensanên kêrhatî jêhatî dîsa bidine pêş ber ku rihekê weka heftê Heziranê 2015 dîsa rihekê we lê çêbê û tevayî hem Kurdistanê hem tevayî Türkiye bizanibin bikaribin temsil bikin derheqa her tîjî de fikrê we hebe. Yani tenê rûniştina Ankara têra Kurdan ake. Ez karim wê bêjim. Kekê Mesûd di sosyal medyada ev jî tê gotin. Ji bo HDP dibêjin vêna. Dibê berê xwe bide gelê Kurd, berê xwe bide Kurdistanê. Niha li Bakurê Kurdistanê çendîn partiyên Kurdistanî hene, çendîn partiyên Kurd hene biçûk mezin ferq nake. Yani kargeriya wan li ser dêrûniya milletê Kurd, kargeriya wan li ser psîkolojiya Kurd, nêzîkahiya pozîtîv ya tifaqa Kurdî. Yani dibêjin HDP xwe ji vê yekê hemîkî dûr xist û xwe îzole kir, divê guherandinekî di vê çerçeveyê de giştî bêkirin, ger nebe HDP dê zêdetir jî deng winda bike û behweriya dengderên Kurd jî bi HDP namîne. Tu çawa dibîne? Rast e. Yani ew tiştê ku hûn dibêjin bi rastî jî di cihê xwe de ye divê HDP di tiştê gelek girîng gelek muhîm bide pêşiya xwe. Yek Kurd çi dixwazin derheqa wê de programa tûzûka HDP kifş bê. Yani mirovek wê tûzûkê wê tiştê bêxê destê xwe de divê sedî sed fêm bike Kurd çi dixwazin. Ya dî jî wekî din tevayî Tirkiyeyê derheqa pirsgirêkên tevayî Tirkiyeyê fikrên wa daxwazên wa çi ne divê baş fêm bikin. Vêca bi rastî ev çend salê dawî ne HDP zêdetir derheqa Kurda de gelo Kurd çi dixwazin xwestekê Kurda zêdetir mesela derheqa zimanê Kurdî de derheqa guhertina anayasayê de zagona bingehîn de derheqa Kurdê navxweyî û yê cîranê de em bêjin Kurdê Sûrî, Kurdê Iraqê yê Îranê tekiliyê wa de zêde tiştan aynı zaman. Ji ber wê wekê ku wa mirovê xerîb dihesibênin tabii ki ev nayê qebûl kirin. Yani ev xelet e. Divê wekê ku balansekî dengekî neqeba wê de çêkin. Hem dilê Kurda jî xweş bikin hem dilê Tirkiye, tevayî Tirkiye jî navla cîranê Tirkiye jî. Yani wekê Îranê, Iraqê, Sûrî Orta Doğu Birliği çend cara jî min gotiye tiştek ku li siyasetek ku li xurt çêkin edwê baweriyê de me. Yani wekê Birêz Demirtaş eger ku kongreyê de were hilbijartin, were nîşandan, were hilbijartin wek hevserok ev tiştê ku ez dibêjim hem rihê Kurdewarî hem rihê Tirkiye hem jî rihê rojhilata navîn hemî bi hev re jî ez bawer dikim karê pêşketinan polîtikaya bînê ziman wê bike. Belê kekê Mesûd em yani ev mesela HDP û bidin aliyekî niha hikûmeta Tirkiye sibetê rakand. Siyaseta Tirkiye 5 salên din dê ji alî yani AK Parti û hevkarên hevbeşên AK Parti ve birê vebirin. Yani dilgora behweriya te di çerçeveya pirsa Kurd nermiyek dikarî rû bide yan jî ev siyaseta îroyîn berdewam dibe. Dîtine te ger bigirim kekê Mesûd. Yani Xwedê selametê bide Birêz Demirtaş gotinek ew yê gelekî xweş e bu. Mirovatiya mezin, büyük insanlık. Digot divê Sunnî pirsgirêkê Alewiya re ve alaqedar bin. Divê Tirk pirsgirêkê Kurda ve alaqedar bin. Divê Kurd pirsgirêkê Tirka ve. Yani yê xwe bixwe na yê hemberê xwe divê ew pirsgirêkê bixwe ve alaqedar bibin ji ber ku
مروفاتیا مزن وی ولو پیکوری ویجا ادوی باوریدم هر چی قاس پرسکریک پروبلم yani geleki evşeş haf salı da geleki siyasete ka hiç hatam yaşandın le AK Parti u brastici Brez Erdoğan eğer go buxazın erk destevade heye meclis destevade ve kidin hükümetçi destevade 323 parlamenter hene 61 cembejin Kurdin tipçi 65 yani karın anayasa değişikliği karın buguherin eğer go buxazın şu ka sozavajı ev buku anayasa sivil jvi walatî re pêk bînin. Eger got Birêz Erdoğan AK Parti bixwaze bikeve dîrokê de, tarîxê de û mohra xwe tarîxê bide, divê hem pirsgirêka Kurd hem ya Elewiya û hem jî em bêjin başörtüsü ya kemka ve her sê problemên mezin biguherînin û bikevine tarîxê de bibin tarîx ya bikevine tarîxê de. Ez karim wê bêjim. Spasiyatetkem KK Mesut Özer, Parizer ji Ankara'yı meyvanê min. Roj baş.